Serokê Tirkiya dibêje ajansa agahiyên welatê wî rêberekê DAIŞ li Sûriya kuşt. Hevdemê germbûna kampêna hilbijartinan di Tirkiya de welatiyên Tirkiya li derve dengê xwe didin. Û SpaceX raketeke diya mezin hinart valahiya esmana. Dem baş, bi xêr hatin bernamek dî ya Kurd Connection ji Dengê Amerîka li Washington. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan got ajansa zanyariyên Tirkiye Abu Huseyn el Qureyşî rêberekê Komela Dewleta Îslamî DAIŞ di Sûriya de kuştiye. Erdogan gote telefizyona TRT ku ajansa zanyariyan ya welatê wî li roja eynî ev rêberê DAIŞ kir armanca operasyoneke taybet. Wî got jî demek dirêj e ew armanca hêzên Tirkiya bûye. Xelkê xwecihî yê Sûriya jî û jêderên ewlekariyê dibêjin êrîşa li ser El Qureyşî li bajarokê Cindrîsê Bakurê Sûriya hat kirin. Li meha 11 par 2022 El Qureyşî hat destnîşankirin weka rêberê DAIŞ. Û polîsê Tirkiya bi dehan xwepêşander girtin hewl didan xwe bigehînin meydana Teqsîm a bajarê Îstanbulê îro li roja kirêkarên cîhanê. Fermandarê bajarî rê dabû şahiyên yekî Gulanê li cihekî dî werin kirin û ferman da ku civînên bi vî li vê rojê li cihên dî ne destûrdayne û dê werin qedexekirin. Polîsan pêtir ji 35 kesan girtin li navenda Pêşktaş. Her sal jî Sendîka Kirêkaran li vê rojê rêpîvanan dikin bi helkefta Roja Cîhanî ya Kirêkaran. Bi helkefta yekî Ayarê li Roja Kirêkarên Cîhanê îro li Enqerê jî rêveçonek hat kirin. Peyamnîrê Dengê Amerîka Eyûb Demîr niha li wir bi me re ye. Eyûb dem baş yanî dizanin li Stenbolê xelk hatine girtin û û ew şahiyê bi vê rojê hatin qedexekirin. Li Enkerê çawa bû? Yekîn li Enqerê jî destiyê serê sibê hemû kes li qada Xan Doğanê civiyan li Enqerê. Rastî îro Rewşa ku em didin ber çav rojeke gelek baş derbas bû. Kirekaran li pêşî meşek dirust kirin û paşê jî ana cihê ku em ana disekinin qada Tandogan e li vê derê civiyan. Di vê ewê de rastî mîtînga ku ana derkete pêş de herî zêde bandora hilbijartinê me tê de dît. Yanê di vê derê de tevahî dîsa di dest rexne li ser zêdetir li ser desthilatê derketine pêş. Lê li vê derê tiştekî din jî derket pêş. Yanê hemû kes bi deveciyên xwe diyar kirin ku êdî lazim e ku sîstemeka nû were û aliyê din de jî desthilatiyeka nû daxwaz kirin. Tevahî zêdetir nêrînê wan ser vana bû. Di aliyê wê de jî ser dîkê de axaftinên Kurdî, axaftinên Tirkî û hin zimanên din jî axaftin kirin. Behsa aştiyê kirin, pêwîstiyeka desthilatiyeka nû kirin Keremkê. Eyûb min dixwest bizanim yanî ev xwepêşandan, ev derketina bi roja kirêkarên cîhanî rêxistî bû ji aliyekî yan her kes ji aliyê xwe ve diçû yan bo nimûne wek tu dibêjî bandora hilbijartina li ser diyar bû. Yanî her aliyek ji xwe re hatibû wir yan jî bi şêwekî rêxistî bû. Dexil bi koordinasyonekê tê çêkirin. Pêşî da sendîkayên karkeran yê mezin û biçûk tevayî beşdarî vê mîtîngê bûn. Di aliyê din da partiyên siyasî mesela HDP, CHP û partiyên din bi tevayî girseya xwe, ala xwe bi pankartên xwe beşdarî vê mîtîngê bûn. Ji xwe li vê derê de yanî wexta ku tên ba hev wek cejneka yekê gulanê zêdetir derdikeve pêş. Lê bivê nevê yê ku beşdar bûne jî li gorî rojeva xwe daxwazê xwe jî bi him pankarta him jî deveciyên xwe diyar dikin. Eyb em dibînin ku li vîdeoyên ku niha ji cem te gihayne me ku diyar e ew derketin aram bû, aştiyane bû ne weke a Stenbolê xelk hatin girtin. Çi çi kêşeyên ewlekarî hebûn li li Enqerê li vê rojê yan ne? Li Enqerê dikarim bêjim ki kêşê ewlekariyê derneketin. Hema hema nêzîkî 20 25 hezar kes. Girseyek beşdar bû. Di warê ewlekariyê de zêde kêşe derneket lê dikarim bêjim ku hin ciyan de astengiyên biçûk biçûk derketin lê dikarim yanî vî alî de astengiyên mezin nîn bûn. Lê li vê derê ana teqrîben çend yanî piştî demekê Mîthat Sancar beşdarî vê derê bûbû. Ana li vê derê ew ê jî axaftina xwe li vê derê dike. Dîsa serokên partiyên siyasî ya parlamenter û gelek kesên din jî beşdar bûn. Ji vana hin kesan nêrînê xwe diyar kirin. Tevahî yanî wexta ku em dibin ber çav rastî yekê Gulanê li Enqerê wek mîna cejnekê derdikeve pêş. Lê bivê nevê ana pêşiya me de hilbijartinê ye, bandora hilbijartinê zêde ye. Belê, belê. Eyûb Demîr peyamnêrê Dengê Amerîka li Enqerê bi me re bû gelkî spas. Û digel germiya kampêna hilbijartinên serokatiyê li Tirkiya, welatiyên Tirkiya li dervey welat dengê xwe didin ji bo hilbijartina serokê dahatî û nûnerên xwe di parlemanê Tirkiya de ji bo em bizanin ku li dervey welat çawa dengdanê dest pê kiriye niha Ozlem Yasak hevkara me bi me re ye. Ozlem li Washingtonê jî dest pê kiriye. Xelkê Tirkiya diçin dengê xwe didin. Rast e. Em çi dizanin ser vê, belê. Dexil dengdana li derveyê Tirkiyeyê di 27 Nîsanê de yanî sê roj berê dest pê kir, tevî Washington jî roa du roj berê dest pê kir û berdewam dike. Ew ê hilbijartinan li derveyê Tirkiyeyê heta nehê Gulanê berdewam bike. Wekî tu zanî li derveyê welatê li derveyê welat li derveyê Tirkiyeyê nîv Nêzî sê milyon û nîv hilbijer hene û ew ê li 175 welatan li bi tevahî 50,040 sindoqan dengê xwe bidin. Bilî vana jî li deriyên gumrukan, sînoran jî sandoq hatine avakirin. Li deriyê sandoqan, li deriyê sînoran Hilbijer kanin heta roja çardehê Gulanê dengê xwe bidin. Mebesta te derî sinûran ê Tirkiya? Tirkiye dibêjin gumruk, Iraq û li li balafirên navneteweyî em kanin wisa bêjin bi tevahî ku ew ê derbas dibin û digên yan jî dikevin nava Tirkiyê ya jî ji Tirkiyê derdikevin lê li derveyê Tirkiyê qeydkirî ne kanin li wan deriyên gumrukan dengê xwe bidin. Li Washingtonê jî roja Şemiyê dest pê kir û ew ê heta nehê Gulanê berdewam bike. Baş e, dengdan wê yan deng wê kengî werin hejmartin wê li ku derê li bingeha werin hejmartin an ew ê bişînin Tirkiye bo Na dexîl proseya pêvajoya komkirin û hejmartinê hinek cuda ye, çawa ye? Ew ê li navendên mînak li Ewropa li neh navendan û li Amerîkayê jî li New York û Washingtonê berê kom bikin Piştî bi balafirên taybet û di çavdêriya endamên partiyên siyasî û YSK'ê, Lîjneya Hilbijartina, bibin Tirkiye û li Enqerê cihek taybet heye li wir berê kom bikin, paşê bijartina dengan di heman roja piştî pêvajoya dengdanê biqede di çardeh Gulanê de di heman demê de dest pê dike. Yanî mebesta hejmartin yan ragihandin ew e? Na, hejmartin. Li vir van, li derveyê Tirkiyê ti sandoq nayê vekirin, ew top dikin û dibin Tirkiyê li wir dibijêrin. Daxuyaniyên dawî derdikevin li ser mesela hilbijartinan ji namzetan, bi taybet jî Erdogan û Kemal Kiliçdaroglu. Belê Dexîl, daxuyaniyên herî dawî do gelek mîtîngên wan ê girîng e bû, civînên wan ê mezin. Kiliçdaroglu li Îzmîr kir, li Erdogan jî li Anqarê du civînên mîtîngên gelek girîng yên girse kirin. Nîqaş li gel du sereke derbas dibe. Yek Erdogan dibêje ku vana piştgiriya terorê dikin ku mabesta wî HDP û Partiya Kurd e û ev vana peyamên veşartî kirine û ew ê piştî hilbijartina di ewlehiya Tirkiyê têkeve xeteriyê ye. Belê. Kiliçdaroglu jî bi tevahî vê yekê qebûl nake û dibêje ku ez ê. Edaletê, hiqûqê û demokrasiyê bînim Tirkiyê. Em kanin bi kurtasî gotarên wan wisa tom bikin. Me raporteke li ser hindê ke çawa Erdogan êrîşî dike ser Kemal Kiliçdaroglu di ber ku bi HDP'ê re di kom dibe û jî HDP'ê weke rêxistek terorîstî nas dike. Bi kurtî Ozlem rawergirtin rapirsîn çi tiştê nû heye? Belê tu zanî em me em îro yekê gulanê ye û li gor me îro çi kir me îro hemû rapirsînên di nava meha Nîsanê de hatine kirin me kom kir û li gor komkirina min dexîl xwe ya dike ku Kiliçdaroglu di pêşiyê de ye lê qezenç nake di dora yekê de. Ferqa di navbera Kiliçdaroglu ku di Li gor ragihandina min û top komkirina min heft rap kompanyên rapirsînên herî girîng di ferqa di navbera Kiliçdaroglu û Erdogan ji du du heya 80 ye lê Kiliçdaroglu jî 50% derbaz nekiriye. Rapirsînek îro hate ragihandin û got ku ger Di dora duyem de yanî di 28 ê Gulanê de ev were çêkirin ew ê çawa bibe? Xweya dike ku li gor wê rapirsînê wê çaxê Kiliçdaroglu bi 54% digire, Erdogan jî 45% digire. Bi ferqekî li gor 80% Kiliçdaroglu ew ê qezenç bike ku ev rapirsîna yekî ya vê mehê ye. Wê li rojên dahatî tişt zelal bin. Rast e, wisa xweya dikim. Gelek spas. دوای نەخۆشکەوتنی سەرۆکی تورکیا ڕەجەب تەیب ئەردۆگان لە یەکەم کۆبوونەوەی گشتیدا دەرکەوت، لە وتارێکدا ئەردۆگان هێریشی کردە سەر نەیارەکەی کەمال کڵچدارئۆگڵو و گوتی لەگەڵ هەدەپە کۆدەبتەوە، کە ئەردۆگان ئەو ڕێکخراوە یان ئەو پارتە بە ڕێکخراوێکی تیرۆرست وەسف دەکاتن. سەرۆک ئەردوگان دوای نەخۆشیەکەی و لە یەکەم گردبوونەوەدا ڕۆژی شەممە لە درێژەی هەڵمەتی سەرۆکایەتیدا لە ڕۆژئاوای تورکیا دەرکەوتەوە و بە توندی ڕەخنەی لە ڕکەبەرە سەرەکیەکەی گرت. ئەردوگان گەیشتە شاری ئیزمیری بەندەری و جەماوەرێکی گەورە کە ئاڵایان دەشەکانەوە بۆ چەندان کاتژمێر لە بەرتیشکی خۆری گەرمدا چاوەڕوانی ئەردوگانیان دەکرد. لەوێ ژمارەیەکی زۆر لە لایەنگرانی لە قەڵا و بنکەیەکی ئۆپۆزسیۆن ئامادەی گردبوونەوەکە بوون. ئێمە لە پارلماندا وتوێژمان لەگەڵ ڕێکخراوە تیرۆریستیەکان نەکرد وەک لەگەڵ بەڕێز کەماڵ. خوشکان و برایان لێتان دەپرسم کە ئایا بەڕێز کەماڵ گفتوگۆی چی لەگەڵ نوێنەرانی قەندیل کرد لە پشتی دەرگای داخراوەوە لە نێو پارلماندا؟ ئەی بەڕێز کەماڵ ئەوەم بۆ ڕوون بکەرەوە. لە دەرکەوتنەکەدا سەرۆک ئەردوگان هیچ نیشانەیەکی ئەو نەخۆشیەی نەبوو کە بەهۆیەوە لە هەفتەی رابردوودا ناچار بوو بۆ ماوەی سێ رۆژ نەتوانێت بەشداری لە بۆنە سەرەکیەکاندا بکات، ئەوەش بە دوو هەفتە بەر لە هەڵبژاردنە گرنگەکان لە تورکیا واتە هەڵبژاردنەکانی سەرۆکایەتی و پەرلەمانی کە دەبێتە سەختترین ئاستەنگ بۆ ئەردوگان هەتا ئێستا دوای 20 ساڵ لە دەسەڵات. Kandil'den ne diyor؟ ئایا قەندیل چی دەڵێت؟ دەنگ بۆ کڵیچدارئۆغڵو بدەین ئایا قەندیل چییە؟ قەندیل سەرانی ڕێکخراوە تێرۆریستەکەی لێیە. ئایا برایانمان لە ئەزمیر دەڵێن بەڵێ بۆ قەندیل؟ بەڵام لە کوێ ئێوە باشترین وەڵامی ئەمە دەدەنەوە؟ ڕۆژی چاردەی مانگی پێنج لەسەر سندوقەکانی دەنگدان ئەو وەڵامە بدەنەوە. ڕەجەب تەیب ئەردوگان سەرۆک کۆمار بۆ نزیکەی 40 خولەک بە دەنگێکی بەهێز قسەی کرد و گاڵتەی بە ئۆپۆزسیۆن کرد و مەسەلەی تیرۆرزمی وروژاند و گوتیشی کە تەنها ئەو دەتوانێت گەشەکردن بۆ تورکیا دەستەبەر بکات. وتەکانی ئەردوگان بە شێوازێکی شەڕەنگێزانە بوو، ئەوەی لایەنگرانی دڵنیاکردەوە، هاوکات ڕەنگە ڕەخنەگرانیشی نیگەران کردبێت. سمکۆ عەزیز، دەنگی ئەمریکا. Li Cizîrê kampêna hilbijartinan germ dibe. Ev herêma ku di rewşek aborî ya xerab de ye, bi taybet jî hêşta nîşanên wêraniya şerên 2015 yên çekdarî li wê herêmê her diyar in. Xelkê wê dabeş bûne wek piştevanên HDP, partiya desthilatdar jî akp piştevanên xwe li wir hene. Peyamêra Dengê Amerîka Xedîcan Farqîn ji wir ev raport şandiye. Ev der Cizîr e, navçeya Şirnexê. Gul qeraxê çemê Dicleyê ava bûye. Ew di wextê xwe de paytexta Mîrê Botan bû. Li navçeyê jî reng û remzên partiyên siyasî li ber çavan e. Yê baş bi kî be bila ew qezenc bikin. Niyeta me însanê baş in, însanê qenc in. Ne tu bigijî hanî yan av ede ev partî me ev partî ye. Yê qenc yê baş kî ji bi Cizîrê de? Bila ew bê ser. Niyeta me xwe ev e şahsen ya di fîkra me, düşünca me. Tifaqa. Navxweyî destpêka hemî tiştî ye. Her tişt ji wê dê dest pê dike. Miro nava mala xwe de tifaq bê. Miro taxa xwe de tifaq bê. Miro mahella xwe de tifaq bê. Bajara xwe de tifaq bê. Ti kes nikare. Lê serokê navçeya navendî yê AKP'ê ê Şirnexê dibêje di desthilatiya xwe de hikûmeta AKP'ê gelek xizmetan kiriye ji bo Şirnexê û navçeyên wê. Ji ber van xizmetan jî ew bawer dikin ku wê Şirnex û Cizîr dengê xwe bidine AKP'ê. Li devera Şirnexê dengderên hdp û AK Partî zêde ne. Lê ji bo xizmet û dilxwaziya ji bo bajêr divê gelê me bi aqlî selîm tevbigere û dibên dengê xwe bidin partiya me AK Partî. Hêjayê bîrxistinê navçeya Şirnexa Cizîrê di şerên xendekan de 2016 an de derbeyeka giran xwar bû. Di sê hev jêrzemînan de jî gelek xwendekarên Kurd û şervanên Kurd hatibûn şewitandin. Ew dem sê tax wêran bibû, lê niha dewletê li vê dera apartmanên bilind çêkiriye bi destê kompanya Tokiyê. Nafîz Îçke yek şahidê wê demê û wî jî ziyaneka pir mezin dîtiye lê şikir dike ku ziyan negihiştiye canê wan. Malê me şerek mezin çêbû. Gelek her du terefan şehîd çêbûn. Însan hatin kuştin. Me nediviya were çêbê, ev xanê xirab bin were çêbê. Îca dîsa dewletê xanî dan me, em me zerar nekir. Jiyana me vê de baş e. Înşallah êdî şer çênebe, dinya xweş bibe. Miletî baz da, me hemîşka baz da, me malê xwe berdan em çûn. Em gelek me zerar kir lê em çi bikine? Ema şikrê Xwedê canê me sax e. Cizîrî wan rojan ji bîr nekirine lê naxwazin pir behsa wan bikin. Li bajêr hejmara ciwana zêde ye, digel wê bêkarî jî pirsgirêka sereke ya navçê ye. Xalê Kemal dibêje ji ber giraniya jiyanê û zêran xort êdî nikarin bizewicin. Genc zehf in, Xwedê xel niko bizewic. Ji ku ji ku pirê zêr giran bîne, ji ku ew bîne xel niko bizewic. Cizîrî jî pir zêra dixwazin. 200 300 milyon pere. Ah, ê wê xel çawa bizewice? Willa xel nikarin. Xwedê ew xulamê te bi sê yê min jî nezewicî ne êş. Willa her niza Xwedê zane. Bandora krîza ekonomîk, bêkarî rojeva sereke ya navçeyê ye. Xelkên Cizîrê jî bi hêviya hilbijartineka bi aştî û aramiyê ne. Hecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Cizîr. Yek ji namzedên bajar di herêma Şirnexê Xanim Newroz Yusal Uysal bibûrin niha rastewxwe bi me re ye ji wir ji bo em bizanin ka ew kempên çawa kempêna xwe çawa birêve dibe. Newroz Xan gelkî spas ji bo demê we yanî ez dixwazim me te dî me Enkerê Estanbolê dît li îro li roja kirêkarên cîhanê xelk tên girtin li Estanbolê li Şirnexê me Rapor dît yanî li her cihî niha kempêna hilbijartinan germ e. Em dixwazin bizanin li cem we li Şirnexê îro rewş çawa ye? Dem baş merheba ji bo bername ez temaşevana silav dikim. Rast e îro li Şirnexê jî roja yekê Gulanê ya cîhanê kedkar û me pîroz kir. Em vêga li navçeya Silûpiya ve ber ve diçin. Xebatên me 20 roj zêdetir e dest pê kirine. Me li hem navenda Şirnex hem jî her şeş navçeyên me hem jî gundên me em hem serîlêdanên ji bo hilbijartinê dikin ku namzedê xwe didin nasîn hem jî bîroyê hilbijartinê vedikin. Îro pê de jî pusula me yên hilbijartinê hatine diyarkirin. Em lê mal mal em ê pusulê xwe bidin nasîn. We li nûça xwe de jî derbas kir û ev görûntiya de jî nîşan da. Deverê ku em diçin li wê derê pêşvaziya gel kelecan û xwesteke gel nîşanî me dide pir mezin e. Ji ber wê li hilbijartinê de hem li guhdarbûyîna kesê ku hilbijartinê de dengê xwe bidin ji bo me girîng e, hem jî sekna siyaseta me ji bo me girîng e. Ji ber ku hûn dizanin li ser HDP'ê doza girtinê hêja berdewam e. Em ser navê Partiya Çepên Kesk ya Yeşîl Sol dikevin hilbijartinê. Çiqas partiyekî nû jî be siyaseta wê, hişmendiya wê, nasîna wê li hemberî gel weke partiya gel Hêja jî tê qebûlkirin, tê nîşandan. Ji ber ku were nasîn, taybetî xebatê me ser wê were meşandin ku hem logoyê binas bikin hem jî bikarin roja hilbijartinê hilbijar rastekî reyê xwe bikar bînin. Newroz Xanim em dizanin herêma we di salên 2015 û 16 de di şeran de gelkê wêran bûbû. AKP wesa kampênê dike ku ew wan wê wêrankariyê a Careke dî avadan dike û xetayê wê dêxe stoyê pkk. Ez nizanim xelk çawa vê vê vî peyamê AKP distîne. Bawer bikin rastiya vê gotinê yan jî vê propagandê tune ye. 2015, 2016 demên xweseriyê de gelek ciwanên me hatin qetilkirin. Bi hezaran şêniyên me ji malê xwe derketin, bi sedan mal hatin wêrankirin û xirakirin. Li hemberî wê dewletê tenê TOKÎ ava kir û TOKÎ dane gel. Lê belê ev ne weke ku mafeke, ne weke ku propagandekî hilbijartinê nayê dîtin. Berovan jî ya wa li hemberî xirakirina wa mala de TOKÎyê ku hatî dayîn bi hezaran gelê me deyndar hatine hiştin û gelek devera ku tiştê ku ew dibêjin bi salan e ez bêjim mafê kirêyê û heqê kirêyê dayîn ev jî rasterast rastiya vê tiştê tune ye. Desthilatdarî AK Partî û MHP li welatê me tenê ji bo hevalbendê xwe avakiyekê çêkirine, tenê ji bo hevalbendê xwe yê ku rê hevalbendiyê ware dikin ez bêjim firsendek ya jî derfetek daye destê wê de ji bilî wê gelê me tevahî li hemberî rixumandinê mane. Îro bi krîza aboriyê de yê ku herî sereke dîsa bandor kirî derek jî devera Şirnexê ye û bêkarî li hemberî ciwana me pir zêde ye. Heman demî şerê qirêj li pêşberî jinên Botanê, li pêşberî ciwanên Botanê gelek girîng e, yanî bilind bûye astê de. Ji ber wê propaganda ku ew dikin rastiya wê li hemberî gel tune ye. Belê. Em behsî ew ê bikin gelek şareza wesa diyar dikin ku niha Serok Erdogan di kempêna xwe de heta radeyekê aram e. Rast e êrî jî Kiliçdaroglu dike, HDP'ê dike, wana dike lê heta radeyekê aram e. Lê bawerî jî heye ku li gera yekê ku kes diyar nebe ku bibe serok ew yan Kemal Kiliçdaroglu. Loma dibêjin li gera duwê eger hilbijartin were kirin yan li qonaxa duwem e Erdogan wê gelkî tund diyar bikeve û reng e hinek jî pêşbînî dikin ku eger ser nekeve encaman jî qebûl neke. Tu çi dibêjî? Yanî ev hemû îhtîmalê ji bo me, yanî siyaseta ku ez nûnertiya wê dikim, îro bûme endamê wê li hemberî civaka Şirnex bûme weke nûnertiya wê bûme endam, siyaseta me siyasetekî dîrokî ye û gelek gavên stratejîk diavêje. Yanî çaha 2019 de li hemberî şarederiyên mezin bû sedem ku 11 şarederî ji destê desthilatdarî AK Partiyê derket, îro heman demî de li hemberî Serokkomariyê jî me seknekî stratejîk nîşan daye. Bi tifaq nûnerê Tifaqa Millet Birêz Kemal Kiliçdaroglu weke Serokkomarî derketiye. Lê belê em weke siyaset yan jî Tifaqa Ked û Azadiyê, Tifaqa Kurdistanê me rengê xwe ku ji bo ev faşîzma ku berdewam dibe were sekinandin em ê rêyê xwe bidin Birêz Kiliçdaroglu. Ez bawer dikim tora yekemîn de wê dawî bibe, tora duyemîn namîne. Ji ber ku gelê Kurdistanê, gelê Tirkiyeyê tevahî hem bi aborî hem de bi artêja ku qewimî ku dewlet bi hezaran kes bi rû bi rû mirinê hişt heta vî demê hem jî krîza aboriyê de wê bersivekê derbikeve. Ez bawer dikim tora duyemîn jî wê çênebe, tora yekemîn de wê ser bikeve. Belê. Newroz xanim bi kurtî me dixwast behsê operasyonên vê dawî bikim, girtina jimareke mezin a kesayetiya û endamên we jî tê de bûn endamên ewlehiyê ku li ser sindoqên dengdanê ne. Hûn çi dikin ji bo ew bên werin azadkirin bi kurtî û çi heye hûn bêjin me? Rast e operasyona dawî de kesên li ewlehiya hilbijartinê dixebitîn, hevalên me yê partiyê dixebitîn, parezerê me yê ku bi asta çapemeniyê de dixebitîn gelek kes hatin girtin. Hêja jî ev operasyon li navenda Amedê xelas bû, li Enqerê berdewam dibe. Yekemîn em bêjin ev nayê ku wate ne xebatê me disekine ne jî li hemberî ewlehiya hilbijartinê de sekna me tune. Îro jî li piştgiriya baroyê de bi dehan parêzer îro li ser perwerdehiya hilbijartinê îro li Şirnexê perwerdehiyê de ne. Bi hemû devera hem perwerdeyê me berdewam dikin hem jî ji ber ku hûn zanin em nikarin sindoqa de perwîdar bigin bi muşahîta heta vê demê xebatê me berdewam e. Ev operasyon nabe sedem ku hilbijartinekê tesîrekê mezin li me bikin. Newroz Xan gelkî spas. Newroz Osyal namzeta Partiya Çep a Kesk li Şirnexê bi me re bû gelkî spas. Ez spas xweş ez jî silava dikim gelê Amerîka û gelê Kurd û Kurdistanê. Spas ji we re. چاوی واشنتن بەرنامەیەکی هەفتانەیە لە بەشی کوردی دەنگی ئەمریکاوە ئامادە و پێشکەش دەکرێ من بەڵێن ساڵح هەموو ڕۆژانێکی هەینی لەگەڵ پسپۆڕاندا تاوتوێی گەرموگوڕترین بابەتی ڕۆژ دەکەین لە پەیوەندی بە سیاسەتی دەرەوەیی ئەمریکاوە. لەگەڵمان بن. Berî çend rojan Wezîrê Karê Derve ê Swîdê gote rojnameyeka welatî ku pkk li Swîdê çalakiyan encam dide bi merema hendê ku alîkariya diravî ji pkk re kom bike û ev jî dibe sedemê hindê ku Tirkiye dijatiya endametiya Swêdê di NATOyê de biketin û wesa diyar dike ku li Swêdê demek zû wê yasayek nû jî di vê meselê de derbikeve ji bo vê mijara taybet. Ji bo ku em vê şirove bikin yan bizanin rastiya wê çi ye em niha mêvandariya birêz Kurdo Baksî rojnamevan ji Stockholmê dikin. Kekê Kurdo dem baş yanî wezîrê karê derve axiftineke eşkere dike û dibêje ku ew karên pkk encam dide di Sûriya de sedemê hindê ne ku Tirkiya dijatiya hindê bike û wê yasayek derkeve. Ew yasa wê çi be? Pêşbîniya çi tê kirin? Belê ro sistê Gulanê yanî ango sibê ew yasa saet piştî xwana nîvro li Parlemanê Swîdê wê bê qerarkirin. Ew yasayekî taze derdikeve dibêjin yasayê antî terror. Li vê derê ew kesên ku mesela komelê ku damga terorê xwaribe li wir xwarin çêke an jî seyare bajin ji bo mêvanekî serê wan dikeve belayê dikarin ceza bigirin. Lê her wisa jî dixwazim bêjim ku tu sembolê partiyekî nayê qedexekirin. Yanî mesela pkk ala xwe wekî berê ew ê berdewam bike. Ala xwe, sembolê xwe, tiştê xwe. Di wir de problemekî ku heqê me axaftinê ê azad heye li Swêd. Li wir gorandinekî çênabe. Lê wekî tiştekî dî jî ez dixwazim bêjim. Yanî aniha ew wezîrê karûbarê derve ê Swêd Gotî ku pkk wa kiriye wa kiriye. Bi rastî gelekî ez şaş mam ji ber ku ez 37 sala rojnamevantî dikim li Swêd û hemû meseleyên ku Kurd mehkeme tiştê wisa de çêbûne ez beşdar bûme. Tu tu qerarekî li ser pkk tune ye. Mesela ew tiştê ku sûcê ku ew dibêje û li Swêd jî xelk gelekî şaş bû ji bo ku Erdogan kêfa Erdogan bîne vî axaftinê kir Wezîrê Karûbarê Derve Swêd ji ber ku bi rastî jî Yanî tu bingehekê ew tiştê ku ewî gotiye em çûne dadgeha yanî tu qerarekî li ser PKK tune ye. Tu dibêjî tinê tinê ragihandine. Alîkarî jî hatiye guhartin yanî sîstema alîkariyê îro xelk ne mecbûr e were li Swêd here dikana ji xelkê pere bixwaze dikarin swîç bikin û dikarin dîrekt bişênin ciyê dîtir yanî dinya ne wek berê ye. Fermo. Yanî çima eger wesa be çima wezîrê karê derve vê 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 ragihandinê bide? Bi tenê ji rag yanî bo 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 ragihandinê û bo razîkirina Tirka yan jî Ji bo razîkirina Tirka bû. Belê. Ev ya ji bo razîkirina Tirka bû eger yanî Erdogan nexweş ket tu zanî eger Erdogan eger mesele ku Erdogan sê roj zûtir nexweş bike de ev axaftin çênedibû. Yanî ez dixwazim bêjim ku yanî ev tiştê hanê tenê ji bo ku ya dewleta Tirkiyê memnûn bikin û Fînland bû endamê NATO, Swêd nikare bibe endamê NATO li wê derê dixwazin xwe ji dewleta Tirk re şîrîn bikin. Yanî mesele ser wê ye. Yanî ev axaftina wî li Swêd gelekî acizî çêkir Serok Kar û Wezîrê Karûbarê Derve. Ji ber ku normal li Swêd de heta vêga çawa dewlatê Swêd Îsa 500 saliya xwe wek dewlet yanî şeşê Hezîranê pîroz dike. Heta vêga daîm wan meseleya polîsî de ya serokê polîs ya wezîrê hiqûqê a dadgeh em dibêjin bawer im cem we yan jî kesên ku serokê îstîxbaratin axaftin kirine. Heta vêga wezîrê karûbarê derve welatê Swîd berê vî kabrayî axaftinekî li ser fînans û sûc û dizîtî û pare û toz û narkotîka tiştê wisa nekiriye. Ev ya yanî li Swêd jî xelk gelek jî aciz û heta li karîkatûra de jî Li dijî wî hinek tişt hatin nivîsandin û Belê. Kekê Kurdo min dixwast ez bipirsim, tirs heye li ser wan kesatiyên ku Tirkiya ji xwe re kirine armanc û di Swîdê de dijîn? Eger biryarek ya tu dibêjî antî tîror, dijî tîrorê li Swîdê sibe û dûz be derkeve? Na, tu biryar tune. Ez dixwazim berî her tiştî bêjim ku çar kategorî li vir hene. Hinek kesê ji xwe krîmînal in, ew ê wan teslîmê Tirkiyê bikin, ew ne Kurd in, ew ya Tirk in li Swêd sûc kirine, însan kuştine, a narkotîka firotine. Duyemîn jî Kurd Tirkên ku nêzîkî rêxistina Gulen hene û Tirkê çep hene û duwayî jî Kurd hene. Ji nav Kurda de heta vêga em bêjin seta not her kesê ku di vî lîsta ku Erdogan dixwaze teslîmê Tirkiyê bikin hemû hemwelatiyê Swîd in. Lê ew kesê ku nêzîkê Gulen in jî ewanan jî heta vêga ew kesê ku wan xwestine ne welat hemwelatiyê Swîd in. Lê belê dadgeha herî bilind ê Swêd qerar daye ku wan teslîm nekin. Ji ber wê yekê jî kesekê siyasî ku hatiye Swêd li nav ew lîsta orjînal em dibêjin Ji ber ku Erdogan berê got em 33 kes ji Swêd dixwazin. Paşî got 42 kes, paşî got navbera 100 û 130 kes. Ew ew orjînal ew navê ku cem min hene 42 nav in. Ji wan re kesekî teslîmê Tirkiyê, kesekî siyasî teslîmê Tirkiyê nabe. Yanî kekî Kurdo dixwest ez gotineka wezîrê derve bêjim eger wî gotibe çiku li cem me hatiye ku ew dibêje welatê wî berpirsyar e beramber Tirkiya mesela berangarbûna tu dibêjî wekî dibêjin tîrorê û behsê du nava kiriye PKK û YPK jî. Yanî tu bêjî eger ew yasa derkeft YPG jî YPG li li Swîdê were qedexekirin çû ew ew heta niha bi rêxistiyek terorîstî wan nedayan naskirin lê navê YPG hatiye di ragihandina wî de yan na? Na navê YPG di tu cî tune yanî ez dixwazim berî her tiştî bêjim ew peymana ku li Madrîdê çêbû hezîran sala çû bîra te tê wextê tu şexsê te li Swêd bû ew dema havîna çûyî û wan peymanê hemû tekstê ku hate nivîsandin navê YPG tune ye. Ev tişt ez wî bi tiştî gelekî baş zanim. Birêz Kurdo Baksî rojnamevan ji Swîdê bi me re bû gelekî spas. Spas, êvar baş, roj baş. Tevî ku leşkerê Sûdanê û komeleya çekdar a neyar e wê duhî yekşemê sozên dirêjkirina demê agirbestê bo 72 demijmêran dirêj kiriye lê dengê teqeyên şeran li Xertûmê îro duşemê jî dihat bihîstin. Biryara dirêjkirina agirbestê li jêr fişara nêvneteweyî bû ji bo derxistina sivîlên biyanî û gihandina alîkariyên mirovanî ji bo wan sivîlên asêmayîn di deverên şeran de. Lê ew soz nebûn sedemê rawestandina şer û bivhevçûnan jî. Di daxuyaniyên cuda cuda de her du aliyan hevûdin bi teqekirinî yan bi destpêkirina teqekirinî û şikandina rêketina agirbestê tawanbar kirin. Her çawa be şer sist bûn û sivîlan şiya ji cihên şeran birevin. Rêxistinên mirovanî jî rastî aloziyan dibin ji bo veguhastina alîkariyan ji bo nav welatî. Urdun mêvandariya civîneka wezîrên derveyên welatên ereban dike hevdem mezina dîplomatî Sûrî jî danûstandinan digel dike li ser vegerandina welatê xwe ji bo nav komkara ereban. Karbidestên Urdunê dibêjin di civînekê de bi amadebûna wezîrên derveyên Urdunê, Sûriya, Misir, Iraq û Erebistana Siûdî danûstandin tê kirin li ser nexşeyê Urdunê ji bo lihevhatineka siyasî ji şer û nakokiyên Sûriya re. Ev e yekem civîna bi vî astî ye ku mezinekarbidestekî Sûrî tê de amade dibe di piştî derxistina Sûriya ji endametiya Komkara Ereban li sala 2011. Hevdem Hevdem kar tê kirin ji bo seredaneka çaverêkiriya Serokê Îranê ji bo Sûriya. Ev jî tê gotin li demekî ku pirsa jehrîkirina keçên xwendingehan li Îranê de her berdewam e û weke hemû caran jî desthilatdar li Tehranê xetayê dêxine ser neyarên Îranê. Şehla Muhemedî rojnamenûs û çalakwanî mafî mirov li Herêmî Kurdistanê Iraq legelman de Şehla xan em katet baş spas bo katî cenabit yanî demîz سەرەتا دەست بە ئەوە بکەم یانی باسی سووریا دەکەن و گەڕانەوەی سووریا بۆ ناو کۆمەڵگای نێونەتەوەی و کۆمکاری عەرەبی لەگەڵ ئەمەشدا ئێرانش پەیوەندیەکانی زیاتر لەگەڵ سووریا باش دەکات بە تایبەتیش دوا بە دوای ئەو ڕێککەوتنیان تێگەشتنی نێوان ئێران و عەرەبستانی سعودی یعنی و چاوەڕوان دەکرێت ڕئیسی سەردانی سووریا بکاتن ئەم ڕەوشە چۆن لێک دەدەیتەوە؟ یانی بۆچۆنی جەنابت بۆ ئەم ئەم بارودۆخەی ئێستا کە لەوێ لە کە ئێران دەستی تێدا هەیە چۆنە؟ سڵاو ئەم کاتتان باش سپاس بۆ ئەم دەرفەتە بەڵێ وەک باستان کرد ئامادەکاریە کرێت بۆ ئەوەی کە ئیبراهیمی ڕئیسی سەردانی سووریە بکات و ئەم ڕووداوە لە دوای دوانزە ساڵ ڕوەدات لە کاتێکا کە پێشتر لە کاتی ئەحمەدی نژادەوە هەتا ئێستا سەرۆک کۆمارێکی ئێران نەچووەتە سووریە یان ئەوەی کە تا ئەو شوێنەی کە ئێمە ئاگادار بین نەچووەتە سووریە بە فەرمی نەچووە چونکە ئەزانین لە ماوەی دوانزە ساڵی ڕابردووە پەیوەندیەکانی نێوان ئێران و سووریە بە هەمان شێوەی جاران بەردەوام بووە و ئێران یەکێک بووە لە پشتیوانە هەرە سەرەکیەکانی سووریە هۆکاری مانەوەش مانەوەی سووریەش هەتا ئێستا هەر پشتیوانیەکانی ئێران و هەندێک لە وڵاتان بووە بەڵام لە ئێستاە گۆڕانکاری گەورە ڕوویداوە لە ڕۆژانی ڕابردووە ئێمە ئەزانین کە ڕووسیە میوانداری ئەنکەرە و تارانی کردووە بۆ وەزیرانی بەرگری. Belê, wezîran bergirî Tirkiya û Sûriya û helbet Îranîş belê. بەڵێ میوانداری ئەوانی کردوە بۆ ئەوەی کە پەیوەندیەکانی ئەم دوو وڵاتی سووریە و تورکیە ڕێک بخاتەوە و هەروەها لە ڕۆژانی ڕابردووتریشا و لە مانگانی ڕابردووە ئێمە بینیمان کە بۆ یەکەمجار لە دوای چەندین ساڵ وڵاتی سعودیە لەگەڵ ئێران پەیوەندیەکانی تا ڕادەیەک نۆرماڵ کردوێتەوە و ئەمەش گۆڕانکاری گەورەیە لە ناوچەکەیە چاوەڕوانەکرێت کە ئەم گۆڕانکاریانە کاریگەری لەسەر سوریە هەبێت، سوریەش وەک وڵاتێک کە ماوەی 12 ساڵە ئاژاوەی تایە و هەروەها ناسەقامگیرە، ئەمە کاریگەری هەبووە لە دنیای دەرەوە و لە دنیای ناوخۆی. دەمویست دەمویست ئەو خاڵە باسکەم ئەوەیە کە چۆن کۆمکاری عەرەبی وڵاتانی عەرەبی قبوڵ ئەکەن ئێران بەو شێوەیە دەستێوەردانی کاروباری سووریا بکاتن کاتێک کە هەوڵ ئەدەن کە سووریا بگەڕێتەوە ناو کۆمەڵی عەرەب وڵاتانی عەرەبی. بەڵێ هەم بۆ ئێران و هەم بۆ تورکیەش ئێمە بینین کە هەم تورکیە و هەم ئێران بە شێوەیەکی ڕاستەوخۆ دەستکاریان لە وڵاتانی عەرەبیا هەم لە عێراق هەمیش لە سووریا بە شێوەیەکی ڕاستەوخۆ لە یەمەن لە ئەو وڵاتانەی کە ئێستا ناسەقامگیرن و شەڕی تیایەش ئاڵۆزی ناوخۆیی تیایە تورکیە و ئێران بە شێوەیەکی ڕاستەوخۆ دەستیان هەیە تیایە بەڵام ئەوەی کە بۆچی وڵاتانی عەرەبی هەتا ئێستا قبوڵی ئەوەیان کردووە؟ لەلایەکەوە وڵاتانی عەرەبی هەتا ئێستا پشتیان بە وڵاتانی ئەمریکا و ئەوروپا بەستووە، بەڵام لە ئێستایا بە ئاساییکردنەوەی پەیوەندییەکانیان لەگەڵ تورکیە و ئێران و هەروەها بە ئاساییکردنەوەی پەیوەندییەکانیان لەگەڵ ڕووسیا هەوڵەدەن پەیامێک بە ئەمریکا و ئەوروپا بدەن و لە هەمان کاتیشا ئەوە ناتوانین بڵێین بە تەواوەتی قبوڵی ئەوەیان کردووە کە ئێران دەستوەردان بکات چون لە هەموو حاڵەتێکە ئێران لەبەرەوەی کە جیاوازە بیرکردنەوەی لە ڕووی ئایدۆلۆژیەوە لە ڕووی مەزهەبیەوە و لە ڕووی بگرە لە ڕووی نەتەوەیشەوە لەگەڵ وڵاتانی عەرەبیە زۆر جیاوازی هەیە قبوڵکردنی نییە، بەڵام ئەوەی کە دەبینین ئەو گۆڕانکارییە سیاسیانەی کە لە ئێستایا لە ناوچەکە ڕووەدات داواکاری یانی خوازیاری ئەوەیە کە وڵاتانی عەرەبی هەندێک شە لە بوشوونەکانی خۆیان بکەن و ڕێگا بە ئێران بدەن هەندێک دەستوەردانەکانی زیاتر بکات. شەهلا خان بابەتێکی تر ئەویش کە باسم کرد بابەتی ژەهریکردنی کچان لە قوتابخانەکانی ئێراندا بەردەوام دەبێ نەڕاوەستاوە و چی هەیە بۆ یعنی شتێکی سەیر نییە بەڕای جەنابت؟ لەبەرئەوەی کە لە ماوەی ڕابردووە هەشت مانگە ئێمە بینیومانە کە شۆڕشی ژینا ئەمینی شۆڕشی ژن ژیان ئازادی دەستی پێکردووە و خوێندکاران یەکێک بوون لە چالاکترین ئەو بەشانەی کۆمەڵگا کە ڕابەرایەتی ئەم خۆپێشاندانەیان دەکرد و لە ئێستاشدا خوێندکاران هێشتا پاشەکشەیان نەکردووە لە بۆچوونەکانی خۆیان و لە ئەو هەوڵدانانەی کە پێشتر هەیان بووە، بۆیە ئامانجگرتنی خوێندکاران بە تایبەتی خوێندکارانی کچ چاوەڕوان دەکرا، بەڵام ئەوەی ئەو گۆڕانکاریانەی کە لە ئێستایا کراوە ئێمە لە ماوەی پێنج ساڵی پێنج مانگی ڕابردووە چاوەڕێ ئەوەمانەکرد کە بەلانی کەمەوە ئێران زووتر هەوڵ بدات بۆ ئەوەی کە هەندێک بابەت بوروژێنێت، بەڵام لە ئێستایا وەزارەتی ئیتلاعاتی ئێران هەندێک بۆچوونی دیکەی خستێتە ڕوو، یەکێک لەوانە کە زۆر مایەی گاڵتەجاڕییە باس لەوە کات کە خوێندکاران خۆیان ئەو ئەو شتانەی کە وەکو بۆن دروستەکات و وەکو ئەو ئەڵێت زیانێکی گیانی نییە ئەیبەنە ناو خوێندنگەکانەوە، لەلایەکی ترەوە ئەیبەستێتەوە بە ئەو هێزی ئۆپۆزیسیۆنەی کە لە دەرۆیە لە کاتێکا ئێمە ئەزانین کە ئێران ئەوەندە توندوتۆڵ بابەتەکانی ڕاگرتووە ناتوانێت هیچ هێزێکی ئۆپۆزیسیۆن ناتوانێت لە ماوەی پێنج مانگا بەردەوام هێرش بۆ شوێنێکی دیاریکراو بکات. کاتەکەمان نەما شەهڵە محەمەدی ڕۆژنامەنووس و چالاکوانی مافی مرۆڤ زۆر سوپاس بۆ کاتی جەنابت. زۆر سوپاس بۆ ئێوەش دەستان خۆش بێ. Bernama Heftreng bernama kunerî ya beşê kurdî li dengê Amerîkayê. Ez Luqman Ehmed her du heftî carekê we dibim gerekê nav bexçê çand û hunera rengîn. Bi me re bin. Polîsê Philadelphia dibêje di şerekî de şevî dî digel kesekî çekdar ku di malekê de li Philadelphia xwe asê kiribû bi dawî hat dema polîsekî teqe li wî kirî û birîndar kirî. John Stanford cêgirê yekem ê qumandarê polîsên bajarî gote ajansê nûçeyan ew polîs hatibû bangkirin ji bo wê malê li Germantown li êvariya roja Şemiyê piştî hatî raportkirin ku zelamekî çekdar ketiye avahiyê. Karbidestan got ew ber yek rawestandina çekdarî hata şeva yekşemê jî her berdewam bû lê bi dawî hat lê li demekî peywendiya li demekî ku peywendiya hêzên taybet bi wî çekdarî re qut bûy berî polîs terkixeyê lê bike wî birîndar bike. کاتێک بە هەڵە بەلای بەر دەرگای ماڵێکا دەڕۆی، کاتێک ئۆتۆمبێل لێ دەخوڕی لە سەر ڕێگایەکی هەڵە، کاتێک تۆپی باسکە دەکەوێتە حەوشی دراوسێیەکی تووڕە، ئەمانە هەندێک لەو سیناریۆیانەن کە بوونە هۆی ئەوەی لەم مانگەدا لە ئەمریکا یان لە مانگی ڕابردوودا لە ئەمریکا تەقە لە خەڵک بکرێت. چالاکوانانی کۆنترۆڵکردنی چەک دەڵێن ئەو تەقەکردنانە دەریدەخەن کە ئەمریکا پێویستی بە یاسای توند هەیە سەبارەت بەوەی کێ دەتوانێ چەک هەڵبگرێت. ئەمانە هەندێ لەو قوربانیانەن کە لە شوێن و کاتی نەگونجاودا بوون، بە ڕێکەوت کەوتوونەتە بەر دەستڕێژی گوللە و هەندێکیان کوژراون. کەیڵن کێڵی 20 ساڵان بە فیشەکی کەڤن ماناهانی 65 ساڵ کوژراوە، کاتێک کەڤن لەگەڵ هاوڕێکەی بە سەیارە بە بەردەم ماڵەکەیدا سوڕاوەتەوە و کوشتویانە. منداڵەکەم لە خوێندکارە شایستەکان بوو، خەون و هیوای هەبوو، خەونی هەبوو لە داهاتوو ببێتە زانای زیندەوەرزانی دەریایی یان پزیشکێکی ئاژەڵداری، بەڵام ئەو پیاوە هەموو خەونەکانی کوشت. بکوژەکە ڕووبەڕووی سزای کوشتن بووەتەوە. لە ڕاستیدا هیچ بەریەککەوتنێک لە نێوان مانهان و سەرنشینانی ئۆتۆمبیلەکەدا نەبووە، درکیان بەوە کردووە کە لە شوێنێکی هەڵەدان، ویستویانە بڕۆن، بەڵام تەقەی کردووە. ئەم پیاوەش ئەندرۆ لاستەری 84 ساڵان تۆمەتبار کرا بە تاوانی نمرەیەک بۆ تەقەکردن و کوشتنی ڕاڵف یارۆی 16 ساڵ کە لەبەردەم ماڵەکەی خۆی لە شاری کانساسی ویلایەتی میزۆری ئەو کوڕە گەنجەی کوشتووە. تاوانبارەکە وتوێتی لەو باوەڕیەدا بوو کە گەنجەکە هەڵدەکوتێتە سەر ماڵەکەیان، بەڵام پارێزەری کوژراوەکە دەڵێت قوربانیەکە بە هەڵە چووەتە بەر ماڵێک لە کاتێکدا چووە بە دوای برا بچووکەکەیدا. بیهێنەرە بەر چاوی خۆت تەنها دەستبردن بۆ دەرگای ماڵێک پاساو بێت بۆ بەکارهێنانی چەک. قوربانیەکە زەنگی لە دەرگای ماڵەکە داوە و بە ئارامی لە دەرەوە وەستاوە. تا دەرگاکەیان کردۆتەوە هەندێک کاتی پێچووە. دیارە تاوانبارەکە چەکەکەی ئامادە کردووە. سەرەڕای ئەو ماوەیەش ڕاڵف هەر لە دەرەوە بووە. ئەم کچە بچکۆلەیەش لەگەڵ باوکیدا ڕووبەڕووی تەقەکردن بوونەتەوە کاتێ لە گۆڕەپانی دراوسێکەیان بۆ تۆپە ونبووەکەی گەڕاوە، تەقەیان لێکردوون و تەقەکەرەکەش دەستگیرکراوە. بۆچی تەقەیان لە من و باوکم کرد؟ داکۆکیکەران لە دژی دەستگەیشتن بە چەک دەڵێن توندوتیژیەکان زۆر زیاتر بووە پێویستمان بە یاسای توند هەیە بۆ بەرەنگاربوونەوەیان. هەندێک لە ڕێکارەکان پەیوەندیان بە چۆنێتی فرۆشتن و بەدەستهێنانی چەکەوە هەیە، بەتایبەتی بۆ ئەوانەی کە دەیانەوێت چەک بکڕن، پێویستە باش لە ڕابوردوویان بکۆڵرێتەوە و ماوەیەکی زۆری پێ بچێت تا بەدەستی دەکەوێت، ئەوسا پسولەی بەدەستهێنانی چەکی پێ بدرێت. لە لایەکی ترەوە داکۆکیکەرانی مافی هەڵگرتنی چەکیش خەمبارن لە تەقەکردنەکانی ئەم دواییە، بەڵام پێداگری لە مافی خۆیان دەکەن کە چەکیان هەبێ. هەموارکردنەوەی ئەو یاسایە کارێکی زۆر باشە، بەڵام وەک خۆم دەستوور ڕێگەم پێدەدات کە ئەو مافەم هەبێت باشترین چەکم پێ بێت بۆ بەرگری لە خۆم و لە خێزانەکەشم. لایەنگرانی هەبوونی چەک دەڵێن ئەمریکییەکان بیانەوێ خۆیان بپارێزن تەنها پشت بە پۆلیس نەبەستن، لەم نێوەندەدا تەقەکردنیش ناوەستن. یەحیا بەرزنجی، دەنگی ئەمریکا، بۆ ڕاپۆرتی لاورن بۆومان لە واشنتنەوە. زۆرێک لەوانەی کە ڕواڵەتی ڕەگەزی خۆیان دەگۆڕن سەرگەرمی پێکهێنانی پلانی تەنگەتاوین لەو کاتەی کە سیاسەتمەدارانی کۆمارییەکان بە خێرایی دەستڕاگەیشتن بەو چارەسەرییانەی کە ڕەگەز دووپات دەکەنەوە و کەم دەکەنەوە کە زۆرێک بە ڕزگارکەری ژیانی دادەنێن و هەوڵیش دەدەن خۆیان لە بەربەستەکان لە ویلایەتی میزوری و لە ویلایەتەکانی دیکەی ئەمەریکا بدزنەوە. لەگەڵ نزیکبوونەوەی تەواوبوونی بیمەی تەندروستی هەندێک لە ڕەگەزگۆڕاوەکان، کۆمارییەکان لە ولایەتی میزۆری جەخت لە دژایەتیکردنەوەی چاودێری تەندروستی ڕەگەزگۆڕاوەکان دەکەنەوە. ئەو کەسانە بە ناچاری پەنا بۆ ماڵپەڕی دەرمانسازی بیانی دەبەن بۆ کڕینی ئەو هۆرمۆنانەی کە پێویستیان پێیەتی. ئەو ترسە ماوەیەکی زۆرە لە ئارادایە. هەر کەسێک توانیویەتی زۆرترین هۆڕمۆنی ئیسترۆجین وەربگرێت هێندەی ئیسترادیۆل لە رێی دەرزییەوە، ئەوە قورسترین شتە بۆ بەدەستهێنانی، بەڵام کاریگەرین شتیشە. لەم مانگەدا لە ولایەتی میزۆری نیگەرانیەکان لەوبارەیەوە پەرەی سەند، دوای ئەوەی داواکاری گشتی کۆماریەکان یەکەم یاسایەکی فریاگوزاری دەرکرد کە سنوردارکردنی توند دەخاتە سەر چاودێریکردنی منداڵانی خوار تەمەنی یاسایی و گەورەکانیش. هەموو ئەو کەسانەی کە ڕەگەزی خۆیان گۆڕیوە من دەیانناسم، بیر لەوە دەکەنەوە لە داهاتوودا ئەم وڵاتە بەجێبهێڵن. بە ڕادەیەکی زۆر ئاوا بیر دەکەنەوە. ئێمە هیوادارین لە دادگاکاندا یەکلایی بکرێتەوە، بەڵام بە مەرجێک ئەوە ڕوونەدات. هەموومان پلانی جێگرەوە دادەڕێژین بۆ ئەوەی چی بکەین. لە کاتێکدا هەندێک لە پزیشکەکان دەڵێن خۆچارەسەرکردنی چاودێری تەندروستی ڕەگەزگۆڕاوەکان مەترسیدارە، بەڵام ئەوان نیگەرانن و دەڵێن هەست دەکەین لەلایەن سیستمی چاودێری تەندروستی ئەمریکاوە پشتگوێ خراوین و هیچ بژاردەیەکی دیکەمان لەبەردەستدا نییە. دەبێت هەندێک جار بڕێک تاکتیک بەکاربهێنین بۆ ئەوەی دەرمانەکەمان لە پزیشکەکانمان وەربگرین، زۆر جار دەبێت سەردانی پزیشکەکانی تر بکەین، چونکە زۆریان بەڕاستی نایانەوێت چارەسەرمان بکەن و ئەوانیش وەک وتم کەمترین شتمان پێدەدەن. دەزانی ئەمە جیاکارییە، بەڵام بەڕاستی نایانەوێت ئێمە گەشە بکەین. ئەگەر یاسای میزۆری دەربکرێت، داوا لە خەڵک دەکات کە بۆ ماوەی سێ ساڵ ئەزموونێکی چڕی ناڕێکی ڕەگەزی بەڵگەداریان هەبووبێت و لایەنی کەم پانزە کاژمێر دانیشتنیان لەگەڵ دکتۆرێکدا لە ماوەی 18 مانگدا یان زیاتردا وەرگرتبێت بەر لەوەی ڕێگری لە باڵغبوون یان هۆرمۆن، نەشتەرگەری یان چارەسەرکردنی بکرێت. بۆیە من هیوای ئەوە دەخوازم کە نەوەی من دوا گروپی کەسانی ڕەگەز گۆڕاو بێت کە دەبێت چاوەڕێی ئەوە بکەین تاوەکو بە تەواوەتی گەورە دەبن ئەوکات بڕیاری گۆڕینی ڕەگەزی خۆیان بدەن. هەندێک لە ڕەگەزگۆڕاوەکانی میزۆری و دابینکەرانی چاودێری تەندروستی سکاڵایان تۆمارکردووە بۆ هەڵوەشاندنەوەی یاساکە و دادوەرێکی سانت لویسیش وادەی کاریگەرییەکەی لە پێنجشەممەی ڕابردووە بۆ ڕۆژی دووشەممە دواخستووە لە کاتێکدا تاوتوێی ئەوە دەکەن ئایا ڕێگری لە جێبەجێکردنی بکات لەگەڵ بەردەوامبوونی داواکارێکە لە دادگا یان نا. چاوەڕوان دەکرێت دووشەممە بڕیارێک دەربچێت. دەنگی ئەمەریکا، سەرچاوەی متمانە پێکراوی هەواڵ و زانیاری. لە ماڵپەڕ و تۆڕە کۆمەڵایەتیەکانی دەنگی ئەمەریکاوە ئاگاداری هەواڵ و گۆڕانکاریەکانی جیهان بە. سەربازên fewceka leşkerê Ukrayna li nêzîk bajarê Baxmût ku meydana şeran e, berev erkekî xwe bi rê dikevin. Ew baş çekkirî ne lê dîsan jî hîvî dikin ku pitir çekê giran bigiha wan li dema ew şerê hêzên Rûsî dikin. سەربازانی هێزە چەکدارەکانی ئۆکرەینیا کە دەکەوێتە نزیک باخمۆت خۆیان ئامادە کردووە بۆ ئەوەی بچن بۆ ئەو ئەرکە. هیوایان خواست بارودۆخی کەش و هەوا باشتر بێت. Що сухо буде і можна буде більше ще більше працювати. خۆزگە وشک بوایە و دەمانتوانی زیاتر کار بکەین، هەروەها دەتوانین لە شەودا کار بکەین، هەرچەندە شەڕەکە بەڕاستی لە شەودا ڕوونادات، بەڵام هێشتا سەنگەرەکان پاککردنەوەیان دەوێت، پێویستمان بە گەرمایە، گەرمی زیاتر بۆ ئەوەی ئەم زەلکاوە وشک ببێتەوە، چونکە ناتوانرێت تەنانەت ئۆتۆمبیلەکان بە ئاسانی دەچەقێن. ئۆلێکسی ڕێزینکۆڤ، وەزیری بەرگریی ئۆکرەینیا ڕۆژی هەینی ڕایگەیاند، ئامادەکارییەکان بۆ بەرەنگاربوونەوەی هێزەکانی ڕووسیا کۆتایی پێدەهێنرێت و تا ڕادەیەکی زۆر ئامادەیە بۆ ئەوەی بەردەوام بێت. Більше важкої зброї, артилерія, а так у нас бригада. چەکی قورسی زیاتر، تۆپخانە، ئەگەر نا لیواکەمان تا ڕادەیەکی باش ئامێری تیادایە، هەروا بەتالیۆنەکان، ئاواتەخوازم ئامێری زیاتر، ئامێری نوێی باشتری کاری پێ بکەین، هەروا پێویستمان بە تیمێکی شەڕکەر هەیە کە بتوانێت بە لێهاتوویی بەم ئامێرانە کار بکات، هەروا تۆپ و هەتا دوایی. کیێڤ هیوادارە هێرشە بەرپەرچدانەوە پلان بۆ داڕێژراوەکانی داینامیکی ئەو شەڕە بگۆڕێت، لەو کاتەوە کە 14 مانگ لەمەوپێش ڕووسیا دەستی بە هێرشەکەی کرد بۆ سەر ئۆکرەینیا. وریا کاڵێ بۆ مانوێل ئاوسۆلۆس و ئۆڵگا ڤیشنێڤێسکا، واشنتن. شەڤê dî kampanya Space X mûşekeka corê Falcon Heavy ji navendê Kennedy yê boşahiya esmanî li bajarê Cape Canaveral yê wîlayeta Florida hilda esmanan. Zanayên kampanya Space X dibêjin mûşeka Falcon. Hevî êke ji bihêztirîn mûşekên cîhanê û hêza wê li demê hildanê nêzîkî hêza 18 firokên 747 heye. Ew dikare 64 tonên keresteyan bigehîne navenda esmanî yan boşahiya esmanî ya nêvneteweyî. Li gora SpaceX erkê wê raketê gehandina sê satelaytan e ji bo navendê esmaniyê nêvneteweyî. Em vê raketê dibînin dema hildana wê doh ji Florîda. Peak mechanical stress on the vehicle, so we do slow down the vehicle to get through this period of high stress. Great call out, we have passed through. Bi çendê jî em tên dawiya bernama îro ya Kurd Connection heta sibehî digeyîne yek her şad û bextewer bin û silav û rêzên germ ji bo we diyarî ne.